Ez destxweşiyê li wî dikim ê ev hemle deranî YBŞ'ê, YCŞ'ê, Asayîşa Êzîdxan. Em destxweşiyê li wî dikin haka ev sîxur girtin ji nêv me deranî û ên mayîn jî em destxweşiyê lî dikin zûtirîn wext wan jî derînin. Haka xortêd Êzîdiya ka xwe li ber vê axê de dayîn û zarokêd xwe dayîn û xwîna xwe dayîn. Haka hatine kuştin bi destê van sîxurê çepel di xwe firotî. Kenenî me de heçêk fermandarêke çêbû wê rabin kujin yanî ev ne şuxlek bû van xwe kir. Miletê Êzîdî Êzîdiya bide kuştin yanî bil ti dînî nabihurî. Me digot em Erdogan şermezar dikin û Mesûd Berzanî şermezar dikin û me tiştê wisa digotin. Derket bû ji xwîn û goştê me haka em hatîne kuştin. Êd weke Seîd, êd weke Zerdeşt û birayê wî, êd weke Fermandar Dijwar. Kî û ne kî? Yanî mirov nikarî navê hemû ke hilda. Weke Pîr Hemîd, weke Hecî Xidir, weke. Zilam nikarî navê hemû ke hilda weke heval nûciyan. Yanî hemû destê van sîxurre hatine kuştin. Heke xwe li ber vê axê de fidawî kirin, fidawiyê axa Şingalê bûn û fidawiyê zarokê Şingalê bûn û fidawiyê dayikê Şingalê bûn. Yanî em destxweşiyê li wî dikin heke ev hemle çêkirî. Em destxweşiyê li wî dikin ke ev fikir dayê. Ew fikrê Serok Apo ke daye van û ji nêv me derêxistîn ev hestiyêt heram ke ketîne nêv me, yanî ev dibê dak bûn, dibê bab bûn, hesabê talî roja xwe nekirên, hesabê axa xwe nekirên, hesabê mala bavê xwe nekirên, miletê xwe, heşîra xwe, yanî negotin ev hinek ji vanê tî çin, ê wî xwedî heke me dîtin em hecî mayî man. Ê xwedê wekîlaka gotin Êzîdî ne û Êzîdî Êzîdiya dikujin em hecî mayî man. Yanî me got çilo ev tişt bi dirav Êzîdî Êzîdiya bifiroşin. Em teibîn ew keç û jinê Êzîdiya diketîne destê DAIŞ ji bîra nekirîne. Yanî bila wan keç û jinê ke ketîne bî û bazarê û hatîne firotin bi temenekî erzan. Bila van ew tişt ji bîra nekiriba. Bila gotane da ku xwişkên me hatine firotin, lazim ev fermandar misada wan da ku xwişka dikin, ketîne pî şopa wan da ku xwişka. Zerdeşt Xwedê wî miriyet guhdara birehimîne dibîje heta ka em sax in em ê li pî şopa da ku xwişkêt xwe bin wextê ke şehîd bûyîn. Wextê ke ketîne destê DAIŞ de heta min sax in em ê xwîna xwe jî din û em li pî ne. Yan bila ew fikir kiribane. Zilam nizanê çi bîjê Xwedê wekala. Yanî tiştin li serê zilama de têye gotin wê bîjin me mewqeê filan derê dayê û me mewqeê filan derê dayê û filan têşt û yanî da ku xwişkê te bîra te nedihatin, mala bavê wî bîrê nedihatin, xweyê wî bîrê nedihatin vî tiştî dikên, qîmetê wî 300,000 dabûnê dê. Yanî qîmetekî erzan. Welah niha Zil'edamê bisekiniya me û ez mêrek va me û Zil'edamê sekinayan da me gotane min tê vî tiştê xalif il usûl kî min ê gota bila ez bê me edam kirin ez ser şerefa van dak û xwişka van şehîda min şixulek nedikirin. Ev fikir ma neba bilanî, ev rêxistina Êzîdiya neba bilanî, YBŞ'ê neba bila xwe kirbane, YCŞ'ê neba bila xwe kirbane. Asayîşa Êzîdxan neva bilanî. Yanî tiştekî nefikirîn ke hemû himaya vî miletê Êzîdî ne, himaya vê axê ne. Ew radin me difiroşin. Yanî tiştekî î bi zehmet e. Tiştekî weke vî bi zor û zehmet nîne. Welahil edîm yanî weke roja ke DAIŞ girtiye ser me û keç û jinê Êzîdiya birîn, nefsa vê rojê ye. Behweriya te bê, behweriya te bê nefsa vê rojê heke ev fermandar hatîne kuştin û e'lan bûyîne gotîne me kuştîne, nefsa fermana ke bi serê Êzîdiya de hatî, ê şeref û namûsê di wî hebê wê esifê û wê haciz bê ji ber vê kî. Da te behwer bê. Yanî wekê malbatê di wan qepî nehisiyan, qe nizanîn, yanî ev tiştî bi zehmet e û Xwedê zanê çi wê bête mesîrê wan. Yanî Xwedê wekîla nuha hekem aîletê wan dibînin zîdem haciz in. Te dît bîhna dîtirê goyî varî min li ba mala dijwar bûn. Yanî milet çûbû wê derê weke roja ke hevalê Dijwar şehîd bûyî, yanî wisa bi zehmet e. Wisa ger û talî ye. Lazim e midafaa van şexsan neye kirin û ev şexs binê kî şexsî dîtirê mabê weke wan ez ji vê rêxistinê re dibîjim, ji asayîşê û YBŞ'ê û YCŞ'ê re dibîjim silavê di min jî re heyne û destxweşiyê lê dikim vî tiştî ber bigirin. Em destxweşiyê li YBŞ'ê, YCŞ'ê û asayîşa xwe dikin. Heke mesela ev hemle dest pê kirin û ev xayînên nêv êzdiya de, ev ê ke êzdiyên me, mesela pêşengên me, van xorta dine kuştin û bi heq miletê xwe difiroşin û van xorta mesela dine kuştin, yanî birayê xwe dine kuştin. Yanî çilo bi dirav birayê xwe difiroşin û we meselen birayê xwe ev hemû birakujî ye û ew jî bi meselen çilo ev jî bi mesel bi aqilê wan kenîne ev jî hemû pêvegirêdaye leba a Erdogan û Barzanî em bîjin ke çilo we xort dîtin heke fer tiştekî nikarin me bikine tune xwestin me bi xwe bi xwe pêk binne kuştin ji wê mesel vêkê jî Xortên me bi aqilê wan kenî û hetanekî de bikin danekî de dirav û ew danê tê hetanekî de mesela çilo birayê xwe binne kuştin. Em bîjne mesela ye beşê û ye ceşê asayîşê em bîjin em gele memnûnê diweyne û bi rastî pêşketinek bû nêv me de ser bilindayek bû heke îro em xwe bi xwe karibin dijminê xwe ji nêv xwe derînin. Û ev ev însanê heke wisa kirî û mesela êzdiya bifiroşin berî me digo mesela ev fermana 38 me got Berzanî em firotin çilon firotin kirin danîn te wisa êzdiyên me xwe bi xwe jî yek û do bifiroşin û bin nekuştin ew lebe heta niha li ser me dine meşandin. Yanî ev çilo dîsa asayîşa me mesela em milet bê piştin pişta me heye asayîşa me ye beşe ceşe heye Nahêlin wesa tiştekî wisa li nêv me de çêbibê û kî bê bila zanibin. Ev ê take nehatîne xweyakirin jî rast e me hinek jî xweyakirîne hinek mayîne bila ew jî zanin ew jî kêne xweyakirin. Piştî fermana 38 mese dîsa em firotin. Em firotin li nêv destê DAIŞ de hêlan. DAIŞ kî bûn? Her ew bûn. Em firotine xwe dîsa. Her ew jî Tirkiye û mesela em bîjin mala Barzanî bû. Kî bû ew jî her mesela em firotine xwe û em qetil kirên, mesela da xwişkên me îxtîsab kirên, zarok zarokên Êzidiya kirine şîv û taştê ji dakên wan re. Heta dinê em vê ji bîra nekin. Bes dîsa geleka ji Êzidiyên me ji bîra kirin û dîsa çûn pişta xwe dane Barzanî û pêşmergê wî. Em ji wan jî re nabîjin Êzidî. Yanî yekî bê miletê xwe bikujê ew ji wî miletî nayê hesab. Yanî heke niha kî bê, ne êzdî jî bin, kî bi miletê xwe bikuje ew ji wî miletî nayê hesabkirin. Yanî û heta de dîtin ke mesela ji heq nayên çilo zaro dê êzdîya li ber xwe de nehêlan caketî pêşmerge derbasî nêv wan bê heta niha ew şer hî ji li ser in meşînê. Heta dekirin de zaro dê êzdîya ew xwe bi xwe mesela çilo yek û do bikujin. Ev destê wan dane kuştin. Û ev rêxistin jî çilo li nêv me de ava bû bila em vî tiştî înkar nekin. Hetanek de ev fikrê serok serokatî nekete nêv me de me tiştekî wisa nizanî. Yanî hatin çi em bîjin xortên me, çi ev keçê ciwan, heta bi dayikên me, heta bi kalên me, heta mesela çilo gelek ji dîroka xwe me nizanî. Heta hin de ev perwerde û nedane nêv. Yanî em ê heta dinê bîjin em memnûnê serokatî ne ka çilo ev Yanî hingê em wê rojê ji bîra nekin ke li cî de me vehatin û heta niha jî yanî parastina me dikin. Heta niha jî ev hêz ji me re kê da avakirin, wan da avakirin. Yanî fikrê serokatî û ê heke em me veşandî wan ji me re ev hêz da avakirin û kirê em li ser lingê xwe bisekinin yanî û em nehêlin fer fikrekî qirêj bikeve nêv me de careke dîtir. Û yek nikaribe meselen me bi destê ku do bide kuştin. Û ev ê heke ev şixul kirî bila zanibin ew ne êzidî ne. Ev ê heke meselen yanî birayê xwe kuştî. Yanî hema bila qe nizanibin. Heke nuha çilo xwe li kuî de vêşartîne her wê wê ê te xweya kirin. Heke ne ji gunhê yekî jî de bê ji gunhê ê Merwan de. Ê şehîd Merwan yek çilo ew tayê tinê kirin zarokê wî êtîm hiştin û daka wî heta êtîm hiştin piştî wî. Daka wî tinê hiştin ke ji gunhê yekî de nehatîne keşfkirin her wê ji gunhê wî de êne keşfkirin û çilo yanî êzdiyên me çend hemû heke heyfa a çend van şehîdan hemû ka hiştine heyfa Merwan nahêlin û wê rabin van însana wê hemû ka dine xweya kirin û îşele wê heqê van şehîdan hemû ka bin. Yanî bangawaziya me ji êzdiyên me hemû ka re heye ne bes ciwana jî. Yanî nehêlibin fenek lî bête kirin. Yanî xwe nas bikin zanibin ke kî dijminê wan e. Dijmin û dostê xwe ji yek nas bikin. Silavê me ji asayîşa me re hene, ji cepeja me re hene. Dibêjim mala wan ava û gelekî qenc e ev sîxur, ev sîxur ji nêv me girtin û mala wan ava û me vê ka hî bê ser bi şixulî me vê ka çend hebin me vê wan jî bigirin ji nêv me. Yanî her wisa neçû sera çawa zanî vî şixulî bikin û ev şixul ne şixulê êzîdiya yanî ew ne êzîdiya. Ew ne êzîdî in, êzîdî nêv xwe de qebûl jî nakin û kî hevalê wan jî be here me bînin em nêv xwe de qebûl nakin bila celî bikin. Ma ev ev navê, ev ne êzîdî ne, ev ne şixulê êzîdiyan e. Bila bên asayîşa xwe re bila bikevin nêv YPJ'ê bêjin hal û mesel wiha ye jî tişt nabe. Ew xeletiya, ew ew xeletiya wan borin jî bila nekej nêvê xeletê derkevin. Ev ne bila destê wan bila nekeve nêv nêv xwîna a şehîdê me de. Ev bibêjim ev şixulekî bi zehmet e û bila nekej paş de vegerî. Û paş de venegere jî her wê bînin. Her ji wan re naçe sera wiha. Bila nekevine xefka dijmin de. Û dijmin dijmin heke mesel bêjim kurmê darê ne ji darê be xera nabe. Bila vegerine paş de. Bila nekê canê me nekeve nêvê qirêjiyê de û bila nekê berxwedaniya xwe mezin kên, bila berfireh bikên. Yanî dijmin wê çi ji me re ke? Tiştekî ji me re nake. Heke niha îro wan jê re kir her wê dine kuştin. Ke kengê çilo wan daye kuştin dijmin e. Yanî dijmin e bila nekê ji dijmin re tiştekî neke. Yanî tiştê wisa bila nekê şarî xwe bin û bila canê me nekin, vî tiştî bila nekin û ev ne layiqê Êzîdiya ye bila vî tiştî Êzîdî ser xwe qebûl nekin û van bikuşan jî bawer bikê ki em Êzîdî nê xwe de qebûl nakin. Ejbinî em êm qebûl nakin.